ورنا هاتن سریدان کرنا سریدانا مام جلال ما براستیجی ام هستوان yani hesteme geleki bilindin jiberku مام جلال جیوی والایاوی geleki mezine jibona meji jibona hemi kurdanji geleki gringe çuynavi em hatın emli Kurdistanine emli Süleymanine hatta ku em Mam Celal ziyaret nekin şu em naçın kengi em verin jibona ve em hatın em geleki baş hatın peşvazi kirin ciye ku em çun programıma berdevam dike me hesti xwe ramanê xwe fikrê xwe bi Kurtayî şu xwe jêre nivîsand ez bawerim ew jî me hîs dike em ê ji bona pêşniyariya wî ji bona şiyara wî yekîtiya gelê Kurd em jî wekî Kurdan em dixwazin berdewam bikin tiştê ku ez bêjim hexwaz ez dixwazim kurtasî hexwaz bêjim yani peyamê me yek peyamê me ez karim vê bêjim bira ku jî em naxwazin tu carî ev ji Kurdare tişkî nehatiye qezenç kirin em dibêjin gelê Kurd li kû dibe bira bive em hevdû biparêzin em hevdû bivînin em li hemberî hev nesekinin êku li hemberî Kurdan dixwazin bira ku jî ava bikin dîsa her dem li hemberî wê wekû HDP em li Tirkiye jî li Bakur jî li Başûr jî li Rojhilat jî li Rojava jî hemberî bira ku jiyene em yekîtiya Kurda dixwazin hêzên Kurda dibe ku cuda cuda bin fikrê wan cuda be siyaseta wan cuda be lêbelê riya me diçe aynı merhale yani riya me gerek cuda be jî em diçin aynı cî em wekevî û azadiya Kurda dixwazin ev ruh yani Mam Celal vî alî gelek xebatê wî gelek meşa wî mezin hebû em bi rêzdarî li ber vê xebata wê riya wê bejna xwe ditewînin vêga em belkî nikarin bigêjin Mam Celal ji ber ku jiyana xwe vî awayî derbas kir lêbelê riya me jî riya yekîtiya netewî ye em dixwazin em vê pêk bînin em zarokê wî ne neviyê wî ne birayê wî ne xuşkê wî ne di vê rêyê de ez bawerim em ê serkevin îro li ber em hatin cem Mam Celal em zanin ji bo yekîtiya Kurdan kedavî gelek zêde ye niha em reça wî da takip dikin em reça Mam Celal takip dikin em li hemû Kurdan bangewazî dikin em dibên li hemberê hev ew nekirin çi negirin gerek em yekîtiya xwe ava bikin îro me li Süleymaniyê evadî me dost û hevalê xwe ziyaret kirin gelek em baş pêşwazî kirin em spasserê wanin em ê riya Mam Celal xeyala Mam Celal înşallah em ê bînin cî